Berawird gel salên borî rêja teqekirinê geleka kêm bû, lê hejmareke welatiyan li senterê bajêrî û herwisa li dewroberan jî teqe kir û bû egerê giyanjidestdana mamekê dan emir. Piştî vê teqekirinê êkser wekû pêşwext tîmên me yên polîsên Duhokê di balavekirî bûn di nava tax û kolanan de li senterê bajêrê û li dewroberan êkser dest bi dîfçon û vekolînê hate kirin û çiyan Hejmareke tometbaran, hejmareke teqekeran dest ser bikin ku hejmara heşt teqekeran bûn ku teqe bi çekên Kilaşinkov û demance û çekê nêçîrê teqe kiribûn. Ev hemî tometbare bi biryara Berêz Dadwerê Vekolînê hatine destserkirin û etnoke de vekolîn digel de tête kirin. Em fer zanîn spasiya wan welatiya bikin evên hevkariya me kirî ku vîdeo û wêne yên wan kesan bo me hinartîn taybet yanî Mixabinî ve hindek welatiyan demê teqet kirî xwe wêne kir, bi xwe sinab kir û teqet kir. Yan jî da bêjte kesekî di mala xwe de yan hevalekî xwe min wêne bike demê ez teqê dikem. Taybet ev e ev her heşt kesên hatîne destserkirin ew kese ne û di nûke de dîvçûn û vekolîn li dîv 15 tometbarên dî, 15 teqetkerên dî dihête kirin ku wan jî xwe vîdeo kiribû wekû methekê xwe kiribû. Piştî ev tometbar hemî têne girtin dê îcraatên yasayî di gel de hêne wergirtin da ku bibine pend û îbret bo her kesekê. Evê teqê diketin li rojên ahenga, li rojên helkeft û bîreweriyan de.